Ev îro şeş roj bi coş û heyecan milet heta dibêje sazî û dezgeh tevlî pêşengehê bûn bi ew hêviyê ku me datanîn pêşa çavê xwe pîlanê ku me danîn dikarî bêjî 75% 80% ew pîlanê me pêk hatin. Serdana milet wek dilê me dixwazê bû û ne tenê serdan, pirtûk jî hatin kirîn û di sala îsa de em dirin kîjan weşanxane yanî kêfxweşiya xwe dilşad û bextewar in bi çûn û hatin û kirîna pirtûka jî. Ji ber çi ji ber î sala îsal ew nirxê dolar tedî salê şûnî 20 bû îsal daketî dor 11 11 û nîva nirxê pirtûka jî daketî milet jî pir kêfxweş e û ê weşanxana jî pir Kêfxweş in. Ji xwe di nava vê pêşengehê her şeş rojê goçiyê heta vê gavê ser 12 pirtûkan hatiye emzekirin û îro jî emzekirinê pirtûka hene. Çalakî hunermend jî hatine ew jî di nava pêşengehê de me çalakî li dar xistine, semîner me li dar xistine. Lê mixabin mêvanê me yê ji derve ê ji Misrê û Libnanê ku me dixwest ku bên sînor hatin girtin vêna em xemgîn kirin. Wekî din bi giştî pêşengeha me wek pîlanê gomedanînê tê meşandin. Ji bo yî sibê jî ez dixwazim vê bêjim. Sibê ji xwe roja dawiyê, sibê wê gelek nivîskar bên xelatkirin û di nav de jî hemû weşanxane ew jî wê bên xelatkirin. Malbata Şehîd Herekol ew jî wê amade bibe, ew jî wê bên xelatkirin û bi bi rengekî yanî bi şahiyekê Em ê komek wê kom a tebqa û reqa ku tevlî hevdûyî bi sê zimana wê bisirê wê ew kom jî şahiyê şahiya vê pêşengehê vê govend û daweta pêşengehê wê bi dawî bike.